Ha xalo çaway? Avalê Selam. Memo. Tu baş xalo? Kerem kam. Ser serê valla xalo. Xalo. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku dilê Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirina. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevan Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kerem ka heval tu bi xêr hatî. Hevalê Ozcan. Seyda Seyda. Seyda pirseka min heye ji bo te. Dengê te nayê, deng nayê. Deng vêga tê Seyda. Deng tê deng. Dengê te nayê. Deng vêga tê Seyda. Tamam hat, hat. Ji telefona min bû. Ha vêga deng tê. Tamam min dengê wê girtibû. Tamam. Bêje kerem ka. Ser xêr hatî. Ser çava. Seyda pirseka min heye ya. Ser çava re kerem ka pirsa xwe bike. Seyda însanê xwe dînê xwe difiroşin dibine ateîst. Erê. Gunahê wî çi ye? Ya însanê ku dînê Îslamê qebûl neke ji xeyrî Îslamê dînekî dî ji xwe re qebûl bike ew di axiretê de ji wayê ku di xisarê de ne. Ji cem li cem Allah Teala ew dîn nayê qebûlkirin. Dînekî tenê, qanûneke tenê, şerîeteke bi tenê li ba Allah Teala meqbûl e. Înne dîne indallahîl Îslam. Dîn mana qanûn û nîzam û bîr û bawerî. Li cem Allah Teala dînekî bi tenê meqbûl e. Ê ku ji xeyrî Îslamê dînekî dî bixwazê qebûl jê nabe qebûlkirin, Xwedê jê qebûl nake û di axiretê de ji wa kesê ku di xisarê de ye. Cihê wî ebedî cehennemê ye. Ava, xilas. Dest xweş Seyda. Erê wala tu ji ku de yî? Ez ji Batmanê me Seyda. Navê min jî Evdila ye ha. Ê? Min got ez Batmanê me navê min jî Abdullah ye. Ser çavan e ehlen we sehlen. Yê min Abdullah Kurdî ya. Yê min îlî ji te tiştekî zêde ya. Abdullah El Kurdî. Belê te Seyda jî ma. Belê. Yanî bi rastî jî navê min di kîmlikê de jî Abdullah Kurdî ya. Ne di ser TikTokê û Facebookê tenê wilo ya. Yanî di kîmlikê de jî Kurdî min pê ve nivîsandiya. Belê baş e. Belê. Baş e pirsê te wekî dî tu nebê de naxwa ser çavan hatî bi xatirê te. Ser çavnê çe Seyda em her tim dayîm em te godarên ti cana wezê xweşî kî. Ara ana we Hadi mînê xêr û xweşî de Seyda. Ol be Xwedê ji we razî be. Ser çava Seyda. Ev çima ev çênebû? Azadî Belê. Neymu nobetê dane. Selam aleyküm Seyda. Ser çavara ehlen ve sehlen. Tu çi dikey tu baş î Xwedê hez ke. Baş in canê û çavê Xwedê ji we razî be. Hûn çawan hûn baş in? Em baş in Xwedê ji te razî be. Pirseke min ji bo te heye. Kerem ka. Seyda anha destmêjê dema mirov bigire. Erê. Mesela mirov razê tekrar rabe mirov dikare mêşke dîsa. Erê. Ya niha got tu xew ve çûbê destmêja te dişikê. Heger çarmêrekî tu rûniştibê çarmêrekî tu zanê çarmêrekî çawa ye? Belê. Ha halo ha weke guana. Bağdaş. A tu çarmêrekî rûniştibê destmêja te naşikê. Belê. Lê wekî dî tu gêrkirî bê, dirêjkirî bê filan bi şiklekî dî tu raza bê destmêja te dişikê. E baş em Xwedê ji te razî bitin. Wextê ku yek raza yan jî tê cana hineka destmêja wa tune ya ku ne îhtiyaciya wa tuwaletê tune bê ne hewce hene tuwaletê xwe bişon. Yanî mesela bakek ji ber yekî çûbê ba ba ji ber çûbê ne hewce herê xwe bişwê Hema bila dîrek karê destmêjekê bigirê temam e yanî îcaba destmêjê nake yanî. Seyda baş ber baş ber mirov biçe sadece mirov taharet bigire û yan here hewcê ta. Ne hewcê te herê tuwaletê tu xwe bişwê. Ma bi wî bayî însan necis nabe kî? Nalewitê. Sed bar bablîsok û firtone jî ji ber herê ne hewcê herê xwe bişê. Ama Seyda heram ne. Na ya ne herama. Ma şila ma weka ma şila gote ew bike. Na yanî tu pê na ne hewcê te herê xwe bişwê lo. Îcam nake taharet hema dîrekt destmêj bigire û xilas. Ay Xwedê ji te razî bitin min gelek ji te minet e. Ser çavê min hatin ehlen we sehlen. Ser çavê min Xwedê ji te razî bitin. Bê Xwedê ji we razî bê ser çavara ehlen we sehlen. Gelî temaşevane gelî xwişk û birayên hêja mêzêna ez ê mijarekê bêjim mijareke zehf girîng a. Ez ê mînak û ornekê qiyaslamekê qiyasê çêkim ji bo ku werê fêmê. Ana dewleteka Çi dewlet bê ferq nake dewletê dinyayê hemû jî weke hev in. Sîstem û bîr û baweriyê wa û çerxa wa hemû weke hev a. Her dewletekê lîsteke xwe yî terora çêkiriye. Gotiye ev orguta ha, ev partiya ha teror e. Teror bê ne teror bê wî qerar da gotiye teror e. Û tu jî tu di wê dewletê de bê. Dewleteke gotî tê de bê. Gotiye A orgutî ya B orgutî gotiye teror e. A partî B partî gotiye teror e. Û tu jî di wê dewletê de tu memûrekî dewletê bê yan tu vatandaş normal vatandaşekî dewletê de bê. Tê herê bi wî kesî re tê fotografekî vîdeoyekî tê bikişênê. Tu nakişênê. Çima? Welew keyfa te ji wî kesî re werê jî Tu naçê fotraf pê re nakişênî. Mesela dewlet ji min aciz a. Dewlet ez kirime lîsta terora de. Tamam. Ez li cem dewletê ez teror im. Te fêm kir? Li de û keyfa te ji min re werê jî û tu memûrekî dewletê bî. Tê bi min re fotrafê xwe kişênî û tê fotrafê xwe avêjî TikTokê, Facebookê, WhatsAppê. Ê? Tu nakî. Tê bê ku dewlet bibînê, yê min ji memûrtiyê bavêjê, yê min ji qedroyê bavêjê, wê min jî kê lîsta te yê min jî ceza kê newlo. Ha em fêm bû. Ma ne rastî ke yanî ev her kes bê zanê yanî. Her kes bê dizanê yanî. Ê yaw naxwe yekî ku Rebbê alemê jê aciz bê, bi heramiya ve meşgûl bê, Hûn jî neçin fotografa pê re nekişênin. Di va TikToka de hinek fenomenê meşhûr hene, du zilam du kurik in du zilam in bi hev re hevdu maç dikin. Du keçik in hevdu maç dikin wilo kurik û kurik, keçik û keçik. Zilam xwe weke keçika dike, keçik xwe weke zilama dike. Meşhûr in. Kî wan li deverekê, li sûkê, li bajêr, li deverekê dibînê, wilo keyfa xwe jê re tênê, keyfa xwe jê re tênê û pê re vîdyoa dikişênê, pê re fotografa dikişênê, duwêta pê re dikê eşqa xwe jê re tênê. Yaw Rebbê alemê ev pîsîtî heram û qedexe kiriye. Ku zilam û zilam peve bin, pîrek û pîrek peve bin, zilam xwe weke pîreka bike, pîrek xwe weke zilama bike, li Rebbê alemê lenet li vî sinetî aniya. Însanekî ku Xwedê lenet lê anîbê, bi heramiya ve meşgûl bê, çawa tu vîdeoa pê re dikişênî, fotografa pê re dikişênî? Ê? Yan em ê halo bêjin, tu memûlê dewletê yî û tu daîra dewletê de bê. Ew muzîk û şerqiyê ku li ser elehiyê dewletê de bin. Ew li ser wê orgut û partiya ku propaganda wê şerqî ku kilameke ku propaganda wê orgutekê bike û ew orgut jî li ba wê dewletê teror bê, sûc bê. Tê di daîra dewletê de tê li wê muzîkê, li wa şerqiya tê hesênê ne hesênê. Tu nahesênî newno. Heta di telefona xwe de jî tu qeyd nakî. Tê bê ku dewlet pê behesê bibînê wê min ji qedro bavêjî. Ê yaw çima wan şerqiyê heram go zinayê heram li reklam dike, îçkiyê li reklam dike, çîplaqbûn û rûtbûnê li reklam dike, çima va muzîka 24 saeta em guhdarî dikin? Tiştekî ku Rebbê alemê jê aciz bê. Divê ku em jî jê aciz bin. Wexta ku em jê aciz nebin em kêfa xwe jê re bên em jî şirîkê wî gunhî ne. Te fêm kir? Fêm gelî temaşevanan. Hevalê bêkes bila werê. Hevalê bêkes kerem ke tu bi xêr hatî. Merheba mele. Selamu aleykum em ê bêjin. Mezem Musliman silafa Muslimana Esselamu aleykum. Em ê wilo bêjin. Esselamu aleykum mele. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Mele pirseke min ji te hebû. Mela çima nima înê zanê xoce xutbê de weez dida digo pêxemberê me gotiye ku î hanê hikmê xwe hey ku qurban şer jê nekê bira nê mescîdê me. Erê. Ateş viya min re kanî bû açiq bikî wer ez bi qas çok pê ketim bi rast bû deraw bû ez ho nebûm. Rast e. Hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ewê ku karibê qeweta wî hebê karibê qurbanekê eyda qurbanê bigurênê û negurênê dibê yê ku bila newê camiyê. Ha ha li ser vê yekê ev teşwîqê çêdikê. Yanî ku Muslimanê ku karibê qurbanekê bidê ji qewet û taqeta wî hebê, halê wî xweş bê, zengîn bê heqê ku qurbanekê bidê. Yanî lomanê mezhebê Îslamê de tê çar mezhebê hene, mezhebê Henîfiya dibê wacib a. Divê ku ji qeweta te werê get bikê. Di vê hedîsê de wilo dibêjê. Di hedîseke dinê de mesela tê gotin yanî mana wê nawe îlla ferz a. Tu bikê baş e tu nekê jî ne baş e. Yanî ev teşwîqê dikê li ser çêkirinê. Êdî ya baş ew e ku em ji qeweta me werê ku em bidin qenca baş e yanî. Û tu nedê jî tu Mele min viya mesela araştırmış kir bi bi Google'ê de min araştırmış kir zanê go va yekê yabancî yekê yabancî mesele diye ku pêxemberê me gotiye mesela va kilama gotiye ku êwane ku mesela dirûmê xweyî qurbanê bi şer jê neke bira nê mescîdê me. Erê. Anî şexsekê navê bi yabancî ji min re xeberdan got vê şexsê mesela li bûye şehîd e ku pêxemberê me gotiye. Erê na na rast e pêxem hedîsa pêxember heye wilo. Erê. Ê de baş e heval ser çavê min re ehlen we sehlen. Ez spas dikim xoce. Erê negere xelet fêm neke ez pesnê ez vê tembûrê ne golê dixim. Derdê min ne tembûr e ez li vê derê ez ê behsa pîsîtiya tembûrê bikim heval. Ez ê behsa pîsîtiya vê tembûrê bikim. Ev tembûr û muzîk û şerqî û kilam Rebê alemê jê aciz e. Temam. Ez bê tênim ya hevalekî bû. Ev ya hevalekî me bû. Yanî ne mala bû. Hevalek bû. Ji xwe re li tembûrê dida. Min tembûra wî jê stand. Terk kir. Dev jê qira. Min got ez vê tembûrê deqine car carna di canî yayînê de şanî bikim milet ez behsa li ser xeber bidim. Behsa pîsîtiya wê û heramiya wê ez bikim. Rebê alemê di sûretê Şuara de Dibê heçî şair in, dengbêj in, însanê pîsê ji rê derketî li pey wa diçin. Eynî ew jî weke wan in. Şair û dengbêj û sanatçî û şerqîcî, kilambêj û hunermend û hozan, însane pîsê ji rê derketî ne. Ê ku hej wa bikin li pey wa herin, ew jî însane ji rê derketî ne. Gelî temaşevanan. Ez ê vîdeokêşanî we bikim. Mesela ew Türk sînemasiyê berê, ev dizî fîlmiyê niha, ev Türk sînemasî, sahnek kewê wilo nîv deqe kêşanî we bikim. Mesela evqa pîsîtî, fehşatî û çepelî û bênamûsî û zina aya ku bela bûye di nav millet de tev bi va Türk sînemasî ya. Ê kê ew Türk sînemasî musade kirin va qanûnê beşerî layîqliqê û komûnîzmê û sosyalîzmiyê serbest kirin. Îro milletê me 40 50 sala bi va Türk sînemasî ya, bi va dizî filîmî ya, bi va programa, bi va tiyatroa mezin bûn, lomanê elimûne fehşatî û zinayê. Mesela. Bak bak bak. Burası tarla değil. Tarla diyen mi var abla? Burası Ama sen tarladaymış gibi çalışıyorsun. Şu giydiğin ne? Şu mu? Hı hı. Şalvar. Bildiğimiz şalvar. Bu devirde şalvar giyilir mi Fatma? Basitlik, geri kalmışlığın simgesidir şalvar. Öyleyse Avrupalılar da geri kalmış. Divê şalwar pîrekeke gundiya hatiye bajêr a mezine pîreke rût û taziya divê şalwar gerî sîmgesî gelî qarmişlin sîmgesî filan bêvan aha divê ma ev der tarla ye divê ma ev der erd a tu bi şalwara hatiye meza pîrek a nuxmandî ye bi şalwara nuxmandî ya desmala wê kirasê wê şalwarê wê ya divê ma burasî tarla mî sen şalwar gîmîstin. Ê tamam de kay dil qiyafetê wê rûtê mêzêna. Ê di nava va ê bê me bila sî da bê ma oda razanê ya. Bi cilê şevê derketiye nava meze derkevê çê bazarê çê nava zilama. Tu bi cilê şevê bi cilê xewê bi cilê razanê tu derketiya. Ma ev der yataq odası ye. Diçê nava bazarê bi yataq odası qiyafetî. Ev gece qiyafetî ne yataq odası qiyafetî jî ne bi wê ecêbê ne. Fêm bû? Ji pîrekê re dibêje ma burası tarla mı sen şalwar giyiyorsun? Ê tamam ê qiyafetê te çima tu behsa qiyafetê xwe nakê çiplak qiyafetî. Bi vî çiplak qiyafetî derdikevê nava zilama. Dibê sekreter, dibê midûr, dibê memûr. Aptal mısın kız? Nereden çıkardın bunu? Bak bak. He. Burası tarla değil. Rût. Tarla diyen Mezene nîvê pişta wê rût. ama sen Hemû deverê wê rût. çalışıyorsun. Şu giydiğin Mezene ev qiyafet qiyafetê şevê ne. Zarwê malê ê nebalixbûyî 6-7 salî jî divê ku diya xwe bi va cila nebînê. Zarokî 7 salî bê beriya balixbûnê jî diya xwe xweha xwe bi va qiyafeta divê ku nebînê. Va qiyafetê rût û tazî minî etek. Rebê alemê dibê di sê wexta da bila zarokê wê nebalixbûyî izn û destûrê ji we bixwazin. Sê wext. Piştî nimêja eşayê, piştî nimêja sibehê û germa nîvro wextê ku miho îstirahetê dike cilê xwe ji xwe dike didênê. Di van her sê wexta de dibê çi? Dibê bila zarokê we nebalixbûyî jî bê izn û destûr bila newne odeka we. Ê de êdî niha pîrek cilê rût û tazî derdikeve derva nav sikakê bajara û sûka û çarşî û bazara û li daîrê û li mektebê û li vir û dera dinê û li duyun salonî û li hemû devera û di TikToka de di Facebooka de li hemû devera rût û tazî. Ha. Basitlik, geri kalmışlığın simgesidir şalvar. Kız nereden çıkardın bunu? Bunlar işte kız nereden çıkardın? Ha, şimdi anladım. Köylü giyince geri kalmışlık, şehirli Mesela ha va Türk sinemasıya berê millet eliman de fahşatî û çepalî û bêedebî û bêheyayî. Hevalê Şêx Mûs bila kerem ke. Hevalê Şêx Mûs em benda te ne. Me kamera ji te re şiyan. Hevalê Şêx Mûs tu çima nayê? Hevalê Şêx Mûs nehat. Hevalê Fexrî 21 20. Belê kerem bikin pirsê xwe bikin. Em hûn şipiya mîz nekî. Çê nabe şipiya mîz bikî. İlla wê peşkê mîzê, tilopê mîzê wê pê de biherkin. Ev çima hevalê Fexrî nehat? Ya wî îro pirsgirêk tê de heye ya. Çima çê nabe? Hevalê Seyfî. Hevalê Seyfî bila kerem kê. Gelê temaşevana ez ê daxwazî kêşo bikim. Taha Xoca yedek sayfa wî heye. Ez dixwazim ku hûn sayfa wî taqîb bikin. Taha Xoca yedek sayfa. Û li binivîsênê di TikTokê de Taha Hoca yedek. Sayfa wî ye yedeka, ew jî mala Taha ji Silopî ye, Xwedê jê razî bê. Bi kurmancî jî û bi tirkî jî weaza dike, canî yayînê dike. Îdî hesabekî xwe yî nû vekiriya, hesabê wî berê hebû, niha îdî yekî yedek hesabekî xwe vekiriya, ew wî hesabî jî bi xêra xwe taqîb bikin, lê bibine abona. Taha Hoca yedek. Taha Hoca yedek bi xêra xwe wê lê bibine abona. Çima kes nayê? Hevalê Mîkaîl. Hevalê Mîkaîl kerem ke were. Hevalê Mîkaîl. Çima deng nayê? Hevalê Mîkaîl deng qut dibe wela. Hevalê Mîkaîl deng qut bû. Hevalê Burak. Moderatorê me Burak. Hevalê Burak. Selamun aleyküm Seyda'ya Delal. Selam ve rahmetullahi ve berekat heval. Çawan Seyda baş inşallah. Tabii Xwedê ji tazmûn çawan hûn jî baş in rehet in inşallah. Xwedê te jî razî be têne destê te. Estağfurullah Xwedê ji te razî be. Ew ke Seyda min ew pirsiye ev TikTokê de yek derketiye falê fetkiriye zanî. Erê. Min jî min nizanbû ev falsa ew ke min jî got ke min got ji xwe derewa dike zanî min got ke bila ê min jî fere min got ke fere çi ye wisa min hani min got ez tinazê xwe pê bikim zanî tu dibê min kete guneyê. Ya bi heneka jî bê miho bêje yekî kal fala min mêzê ne bi heneka jî bê guneha. Îdî te nizanî te nizanî İnşallah xwe teala efû dike guneh ji te re tune ya te nizanîbû lewra careke dinê bila çênebê Careke din. Lê inşallah tiştekê wisa çênabe. Vê gunê nasıl fal mirov fere jî baxtirmî jî bike bax. Fala bike jî û yê wî gobê ka lê mêzêne jî her du alî jî her du kes jî gunehkar dibin. Ji dîn der nayê nasıl seyda. Dîn der nayê lê go bawer bike. Gava bawer bike mesela bê wela ew tişt rast e bi tişta zanê ew hingî ji dîn derdikeve. Lewra Xwedê Teala pê ve kes xeybê nizanê. La ye'lemul xeybe illallah. Ji Allah pê ve kes xeybê nizanê. Got bê wela ew însanê falcî bi halê min zanê bi tişta zanê tu jê bawer bike hingî însan ji dîn derdikeve. Haşa Seyda em jê bawer nakim ama carna tiştê rast derketin ha nizanim ew şeytan eriyê dikin. Ti carî rast dernakeve. Hemû vir. Ha ti carî. Enê. Baş e Seyda Xwedê ji te razî bê. Tême destê te emanetê Xwedê bî. Razî bê. Peyxember aleyhi salatu vesselam mesela di hedîseke bi va hevalekî ji me re hedîsek aniye dibê ku herê cem min falvanekî jê bawer bike jê bawer bike dibê heta 40 rojî li mêja wî qebûl nabe yanî wil qasî însan Tehluketê de hevalî hedîs jî. Jê bawer nakin inşallah em ê wan jî red dikin. Ama ew bû yanî du saet tişta got ew jî ji xwe sallamîş dike lê dide ne ku zana. Virin. Haka wekî got rast e bila cihê xezîna herin derxin ji xwe re. Çima rast rast. Hera bidin. Bila herin xezîna ji xwe re derxin wekî got tişta zanin. Xwedê rast bêjî Seyda. Baş e Seyda malê te ava. Emanetê Xweda be. Para oxil bê. Ehlen ve sehlen. Erê. Oxil bê. Belê. Yekî gotiye ma ev tembûr Qey ev nû cara ewil te dibînê. Eylem. Eylem xanimê gotiye ev tembûr çima bi te re ye? Ev cara ewil e qey tu min dibînê. Heyra ev tembûr ji bo ku ez behsa wê bi neqencî bikim. Merhaba Seyda. Şerqîcîna kilambêj û dengbêj û hunermend gotiye insanê Merhaba Seyda. Ku ez behsa wê bikim. Belê hevalê Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Çawa Seyda? Başin can sabi Xwedê şazî hûn çawan û başin. Sabe Xwedê Xwedê ji te razî be Seyda. Ne ji we jî razî be. Kerem ke Seyda sê soruê min ji te hebûn Seyda ya. Kerem ke bipirsa. Ji me re bêje sê pirsgariyê me te boy te hebûn. Belê kerem ke. Seyda yek jî ev Bitcoin. Bitcoin ev tu dibê tu jê re çi dibêje herama ne herama? Dîrek herama. Herama. Erê erê herama. Ne hewcê dû dirêj kirinê ye. Herama û qediya çû. Ev yek. Û Seyda ya diduwa ya diduwa eva Seyda TikTok ew niha tu jê re tu dibêje baş e lê ema hal haya. Seyda mesela tu tê de weza dike baş e lê wextê mot keve TikTokê de ji yanî ji yê ji yê ku wezê baş dikin êne êne baş bêhtirin. Ê tiştê ne baş ê tê de dikin bêhtir e. Ew ew wek wê ye dibê belkî ne caiz be. Seyda di heqê wê de çi dibêjî? Ew êdî girêdayiyê bi şexsa ve ye. Heger tu li tişta qenc û baş tu guhdarî bikê baş e. Tu li tişta xirab guhdarî bikê guneh e. Êdî heke tu zan êdî tu her kes bi xwe zanî. Got tu zanibî bêhtir zemanê te li ser ê her tim tu bi xirabiyê ve meşgûlî naxwe TikTokê ji hesabê xwe bavêje lê temaşe neke. Wextê got tu li xwe ewle bê tu bê elwayê pîs û fehş û çepel wa pîrekê rot û tazî guhdarî nakim. Ez ê halo ji xwe re li waz û sohbeta guhdarî kim temam baş e bila hebê. Seyda ya soruwa min e sêya haya. Seyda ya sêya niha vêga hevalê ma li qehwê bi okê dileyzin dibê em ê li mêjê xwe avîne avîne ser hev dû xêrtir e. Ew tu di heqê de çi dibêje Seyda? Ji xwe ewa qehwê ji xwe qehwe heram e ku hene wê dirê û vêya ku bê em ê Dibê li mêjê mo ser taxî dike. Ne ji naçine ser hev. Ne ancak di ser hev de mêjê xwe bê ser hev. Wilo li malê di qehwê de bê em ê li mêjê xwe bine ser hev çênabe. Ew dibê qeza û li mêjê xwe ji wext derbas dikin gunehkar dibin. Çawa ji te re bêjim Seyda em ji fêr in yanî em gelek caran nagihin em bine ser hev dû ew ez dibê belkî ew sorinayê nîne lê Ana di seferê de kirine edet çê dibê. Ji xwe kirine edet dîde di rûniştîne jî dibê em ê bine ser hev dû dibê xêrtir e. Çê na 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 ya di qehwê de bin çênabe. Yanî li ber rûniştina dikevine TikTokê de li wayê tazî dimeyzênin dibê em ê bine ser Mezena heval ji me re ayet anî bîra me bê weylun lil musallîn ellezîn hum an salatîm sahûn. Hey cehennem ji wan li mêşkena re bê wan li mêşkenê ku ji li mêja xwe gafil in. Yanî li mêja xwe ne di wextê wê de dikin. Yekê dikin dua nakin, dua dikin siya nakin, ji wextê wê derbas dikin. Welhasil tên ne wexta wa çend deqê dawiyê filan bêvan. Avan însanê ku ji li mêjê xwe gafil bin weyl ji wa re bê. Hey cehennem ji wa re bê. Rebbê alemê wa tehdîd dike. Rast. E tamam seyda maliyava. Ahlen ve sahlen. O gurbi. Xwedê ji te razî be. Erê wallah. Min ji min te de razî bê. Hevalê Muhammed ji min re belê. Gelek heval divê ya ma ev tembûr bi te re çi dike Xwedê ji te razî. Erê. Nêga vê xeber. Li mêj Ji hê kes li Belê hevalê Muhammed. Xalê Seyda merheba. Esselamu aleykum. Ne merheba. Hewil esselamu aleykum. Aleykum esselam. Ka çay baş Xalê Seyda. Baş canê we sax be. Xwedê ji we razî be. Ser çavar e. Deş razî be rehmet lê babeta. Xalê Seyda evê ku jinê wê wa xwe xweşik dikin xwe dine dore wa xwe rû dikin ew ji wan re dibêjine çi? Ana Pêxember aleyhi salatu weselam ji ashabiya pirsî got ma hûn zanin deyyûs kî ye deyyûs. Got ya Resûlê Xwedê got Xuda û Resûl çêtir zanin. Got deyyûs Pêxember ji wa re got ew ê got jina wî bê keça wî bê xweha wî bê werhasil xwe rût û tazî bikin bi zilama re rabin rûnin heneka bikin gelefelikê bikin vir de û dera dinê de û qet pê re hesiz nebê aciz nebê pîreka wî rût û tazî ya. Û bi zilama re û xeber dide û dengê wî çê zilama û zilam wê dibînin pê re heneka dikin vir de dikin dera dinê de dikin û xwe ji wan re dihejênê û xwe şik dike û lê dimêzênê û qet pê re hesiz nabe bi rûtbûna jina xwe re hesiz nabe ku xelk lê dimêzênin ew însan deyyûz e deyyûz. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê deyyûz bêhna cenetê jî nakin û bêhna cenetê bi qonaxa 500 salî ye. Yanî ev însanê mislimanê ku deyyûz bê heta cezayê xwe yê deyyûziyê nekişênê 500 salî ew ê dûrî cenetê ye. Naçe cenetê. De bira xalê Seyda em tên destê te rehmet lê bavê te Xwedê xêra te mezin ke. Ya û zemanekî kesî fotoğrafê jina xwe şanî kesî nedikir. Niha êdî fotoğra ew ew bi destê xwe fotoğrafê jina xwe tavêje ser WhatsAppê, TikTokê û dibê bila dinya alem bibînê. Heger wekî dî ku jina wî fotoğrafê xwe ji yekî re bişênê yan yek bê ka fotoğrafê jina xwe qebûl nake wê şer bike wê hevdu bikujin ê bê çawa tu fotoğrafê jina min dixwazê û êdî pey re fotoğrafê xwe jina xwe tavêje TikTokê, Facebookê, WhatsAppê û ji xwe re û di daweta de şanî wa dike weke bavêje vîtrînê. Ya tiştekî zehf pîs û çepala ye. Erê. Rast e xalê Seyda. Bila xalê Seyda rehmet lê bavê te têne destê te. Ser çavara. Ehlen ve sehlen. Erê. Ehlen ve sehlen. Hevalê Mehmed jî. Ser çavara. Ev kê hevalê Kaan. Erê. Ev tembûre bi min e ne ji ber ku ez pesnê wê û reklama wê bidim. Ez dev bavêjim û pîsîtiya wê, fahşatiya wê. Însanê ku bi va şerqî û kilama ve meşgûl in weka ew te dît ê ku kitik û û sa te dît di niwala de digerin. Xelk çop mopa xwe, zibilê xwe pîsî û çepel davêjê niwalê, her pîsîtî di niwalê de heye û êdî kitik û sa te dît di nav wa çop mopa de digerin. Erê, qenalizasyona bajêr te dît di niwalê de diherikê. Her pîsîtî di niwala de heye. Êdî di nav va şerqî û kilama de her texlîtê pîsîtî û fehşatiyê heye. Erê, diyar don. Di qefesê de ho kewa çivîka xwe dî bike ne guneh e. Guneh nîne. Hevalê Ozgur, serçava me te bên weşana zindî. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Erê. Ev çê nebû? Hevalê Ersîn bila ew werê. Hevalê Ersîn. Hevalê Ersîn pêjna te nayê. Mehmet 21 bila ew werê. Çima çênabe? Hevalê Ozgur, kerem ke were. Hevalê Ozgur, Mehmet müşterek Qemer Eşyan çênebû. Hevalê Ozgur. Alo şev baş selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ehlen ve sehlen. Seyda seva te xweş be. Ser çavar ehlen ve sehlen. Xwedê ji te razî bî. Seyda niha ez hinekî ji bo vî pirsê vî yorumê te weşanê te hinekî ez dikarim yorum bikim yani. Çava fermû ehlen ve sehlen. Seyda hinekî tu zaten gotinê te qisê te tevokû bi hedîsa tevokû bi rastiyê Xwedê Teala gotiye çi zaten werey. Yalnız hinekî miletê me bi vî hedîsê te bi vî hedîsê Xwedê parî dalga derbas dike zanî. Rast. Niha va tiştekî ne baş e. Niha tu dibêjî ya tu dibêjî va saza tembûra heram e. Bi rastî heram e. Zurne heram e. Porê jina vekirî be heram e. Bi rastî wisa ye. Îro tu fotoğrafê jina yekî bixwazî mirê lê dixe te dikuje. Divê wayê tu çima jina min dirî. Ama jina wî hetanê sivê di yayina di weşana de bi mêra re qise dike. Eynî xebera te ye. Aferin. Ava tiştekî yanê Xwedê Teala heram kiriye va tişta tiştekî heram e. Jin û mêr li cem hev bin di xanikî de dahî li odekî de jî heram e. Rast e. Va namehrem hey. Çunkî hinekî tey divê zemanê axir axir zeman gava tê divê îslamî pê de pê de ji ortê ew dikin. Yanê ê heqsiz tiştê fehşetî qebûl dikin. Tiştê rastî, tiştê Xwedê Teala ew dikin wan tişta ji ortê radikin. Bi rastî ji wisa hinekî xwişkê me bi dera yorum dikin, hinekî birê me yorum dikin, pir yorumê nebaş dikin. Nake ku Seyda însanekî ilmê wî hey xwandê yanê gerekse Qur'ana pîroz, hedîsê pîroz xwandiye ji me re rêberekî ye, ji me re tîne ser ziman gerekî em bi vî tiştê bawer bin, vî tiştê gerekî em daha kêfxweş bikî, vî weşanê çê dike me ji vî xewa giran de hêşar dike. Xwedê Teala jê re razî be gerekî em ji wî tiştê re saygî göstermiş kin. Lê feqet miletê me hinekî tiştên nebaş qise dikin. Va tiştana tiştên pir nebaş in. Belê, rast e. Xebera te. Yani tiştê nebaş gerek ku em ne. Rast e xebera te ye. Sallallahu sellem tiştê baş tiştê rind çi em bikin. Gerekî em vî tiştê İslamî Aynı ûlê hevalê Ozgur. Tu ji ku de yî hevalê Ozgur? Teqîb bikin İslamiyeta xwe her zaman İslamiyeta me pir önemli ye gerek em du İslamiya xwe bernedin. Ji bona Xwedê merû dimirin merû teri huzura Xwedê Teala merû merû dimînin kefenê mere û ew qebra tarî dimîne xîr û gunê me re dimîne û emel defterê me re destê me re dimîne başka tiştekî namîne. Xwedê Teala me re ji îman û Quranê neke. Amîn. Eya Seyda dexwazî kî te hey Seyda. Cîbê rehma Xwedê dê bavê te ji bo va gotinê te. Ser şeva Selamu aleykum xamizekê Xwedê rehetê bide tevayê. Berekatu. Aleyküm selam. Belê hevalê Muhammed bila û kerem kê werê hevalê Muhammed. Ya mezene dengbêje hevalekî navê wî dibê dengbêja. Vê ma qey ka çi heye ne heram e. Tiştê ne heram zehf in. Tiştê helal zehftir in. Tiştê heram hindik in. Mesela. Hoca efendim, hêvar baş. Esselamu aleykum em ê bêjin bila silafa me Misliman Esselamu aleykum em ê wê carê bêjin. Aleykum bir çok selam. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Belê kerem. Hoca ez niha saeteke ji xwe re gul te dinim. Belê. Tu Kurdê Tirkiyê mane? Belê belê ez Kurdî fam ez Kurd im. Ez hemû Kurdî dikim. Kerem ke fermo. Tu nî va İslametê nîşan alemê didê tu şaşbîn nîşan alemê didê tu. Mesela wek bêje xetayê min bêje bê û ev ayet ev hedîs te xelet got ez ê bê Xwedê ji te razî bê ez ê xwe rast bikim mala te be. Kerem ke weke çi? Keremdar bê. Niha seke qewmiyetê me re berî misilmanetiyê. Çünkü te bi zimanî xwe te bi zimanî xwe te misilmanete nas kir. Qewmiyeta ev gotineke xelet e. Qewmiyet ne berî yanî ma qey gava te îslam girt wê qewmiyet çê na îslam. Ya şa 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 deqekê deqekê. Na xelet. Ge te qewmiyet nebe te dîn jî nebe. Ge got te dîn te di dîn îtiraf dikê te dibê em misilman im ka te tu di di erdê tirka de te dewlet heye te cinsiyet heye tu kanê bi zimanî xwe dengê. Misade bike. Ê ne vayê ê ku xwedî dewlet in. Ê ku xwedî qewmiyeta xwe dewleta xwe ava kirin. Hemû miletê dinyayê xwedî dewlet in. Mezin e qewmiyeta wan heye ka dînê wan. Hemû dewlet xwedî hemû milet xwedî dewlet in ji xênî Kurda. Kurd ne xwedî dewlet in. Ê ma çima em ê bimînin bi dîna va û qewmiyeta me jî li orê re li ber linga re ber pêya re. Ka misade bike ez bersiv bidim. Hemû miletê dinyayê ji xêrî Kurda. Qewmê dinyayê ji xênî Kurd e, hemû xwedî dewlet in û dînê yekî jî tune ye. Ka tu dibê, tu dibê ku qewm hebê wê dîn jî çêbê. Na wala va qewmê wa heye. Yaş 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 ez ê bêj me te. Zane dînê wa tune ye. Ji îslamê dûrketî na. Ji îslamê dûrketî. Nexêr, go îslam hebê, go îslam hebê, go îslam hebê, îslam dibêje sûretê Rûm ayet 22. Dibê ji ayet û nîşanên Allah Teala'yê ne wek hebûna zimanê we, ne wek hebûna rengê we ayetek ji ayetê Allah Teala'yê. Îslam dibêje li zimanê xwe xweyî derkeva. Sûretê Hucurat ayet 13. Dibê gelî mirova min we ji nêrekî û ji mêyekê xuliqandiya. Min we kiriye şu'be şu'be qebîle bi qebîle ji ber ku hûn hevdû nas bikin, heq û hiqûqê hevdû hûn nas bikin. Qencê Tamam tamam tamam. Qencê we li cem Allahê ku teqwayiyê bike. Di hedîseke Pêxember de aleyhissalatu vesselam dibê ne ereb ji ecema çêtir a, ne ecem ji ereba çêtir a. Çêbûn ancax bi teqwayiyê ya. Mêzene ku îslam hebe. La nferriqu beyne ehedin illa erebiyun ve ecemiyun fi teqwa. Ha! İslam nabêje. Seke, Gê xwe de min. Paşînkê dibe we nezzelna el-Qur'anu erebiyen leallekum teqelûn. Tu zanî eva çi ye? Mijarê mijarê neguherêne. Em li ser vê mijarê. Ez mijarê nagorînim. Ez ser qewmiyetê xwe ê min qewmiyet min min İslam nas kir bi zimanî xwe min nas kir. Ez Kurd im paşê misilman im. İslam go hebê hemû tişt wê pê re hebê. İslam tu nebê hemû. Bro Şêx Seîd hat, Mila Mistefa Barzanî hat, her kes hat. Ka qewmiyeta me Kurda Tirk ketine hindirê Rojava bi Sûretil Fetih, min fetha dayika Tirkan weyê. Mijarê tu çima diguherênê? Ez Na ez nagorim. Na mezine tu Bi mijarê Sûretil Fetih me Kurda xwîna Kurda helal dikin. Tu çima wê nabêjî? Ya ma qey ma min gotiye dewletê Rojhilata Navîn heqîqî îslam a û li gorî îslamê hereket dikin. Avane ne îslam in. Yek dewleta Rojhilata Navîn ne îslam a. Qey me me tu mijarê çima tabêjî mijareke din ê? Ya tu dibêjî tu dibêjî min. Misade bike. Misade bike. Te got qewmiyet beriya îslamê ya. Ez ev ya xelet em. Ez bersiva vê didim û xilas. Çimkî Xwedê ez da min bi va zimanî min misilmanete nas kir. Min xwe nas kir ez kurd im paşê min xwe nas kir ez misilman im. Na ewil her zarokê ku tê diwelidê li ser fitreta îslamê diwelidê. Ewil her zarok li ser îslamê tê dinyayê. Piştre dê û bavê wî wî dikine fillah yan mecûsî yan êzîdî yan agirperest yan komunîst yan ateîst yan laîqliq yan demokrat. Na nexêr. Îslam beriya her tiştî ye. Ku îslam hebe wê hemû tişt pê re hebe. Em nikarin meselê dirêj. Na tikê diyanetê tikê diyaneta giya tikê hermet kê ya ji keremê te be tikê wena nebêjê. Min got pirsê te hebin em mucadelê nakin. Mucadele çê nabê. Ne ne muca ne mucadelê. Eva naka tiştekî tu ji însanan re tu bêje ev heram e ev helal e tu nikanî her tiştî ji kêfî xwe heram bike helal bike. Helal heram nekiriya û min tiştekî Û heram. ew ciyê wî cennet e ew ciyê wî cehnime tu nikanî. Xwedê ew Xwedê zane. Innallahu ya'lem. Ê tamam Allah ji me re gotiye ji xwe rast ez nizanim Xwedê ji min re gotiye cihê filan kes ê ku halo bike cihê wî cennete ê ku halo bike cihê wî ceheneme ya. Ez li ser zimanê xwe xeber nadim. Allahu Teala dibêje Allah Teala dibêje ava zê ji te re derim. Min ji ber xwe negotiya. Ava kitaba Allah Teala ava Quran bi zimanê Kurdî. A zê ji te re Quran bi zimanê Kurdî? Quran bi zimanê Kurdî nîne bi Erebî ye. Wergera wê, mana wê bi zimanê Kurdî ye. Na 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 Quran tercüme nabe. Tercüme dibe çawa nabe? Nabe nabe nabe. Tu nizanî. Ev ne îşê te ya. Her kesekî û îşê xwe fam dike. Ev ne îşê te ye. Mezin dibe çi? Mezin suretê Beyîna ayet 6. Dibe innellezîne keferû. Bi wanê kafir min ehlil kîtabî ji ehlul kîtaba. İnnellezîne keferû biddîn. Musade bike. Ka musade bike. İnnel ez ayetê dixwînim. Ne gotina min e. İnnellezîne keferû min ehlil kîtabî. Ewan kafirê ehlul kîtaba yanî fillah û yehûdî kafir in. Wel muşrikîn. Ew kafir in. Ya musade bike. Ya Rabbê alemê dibêje innellezîne keferû min ehlil kîtabî. Musade bike ya. Her gotinek mudaxile neke. İnnellezîne keferû min ehlil kîtabî. Wan kafirê ehlul kîtaba. Wel muşrikîn û muşrik ê ku şirîka ji Allah Teala re çêdikin. Avana fî narî cehennem. Avana di agirê cehennemê de ne. Xalidîne fîha. Heta hetayê wê tê de bin. Ûlaîke hum şerrul berîye. Avana pîsê mexlûqatan e, pîsê ser wê erdê ne. Ya Rabbê alemîn gotiye kafir û muşrik gotiye di Şaşe, getsitil Quran be şaşe, deqake bisekine. Musade bike. Na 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 bisek bisek bisek. Zanê çima tu şaşê şêx? Ya musade. Musade Te nika insan kafir bike, insan kafir nabe. Te zanê xêretî dibe ehl kitab in. Tamam. Taleme insan bî ehl kitab, insanî münafık. Hewa tu kane bêjî münafık, tu nikane bêjî kafir. Xwedê insan kafir dike. Ya Xwedê gotiye kafir em jî dibêjin kafir. Min ji ber xwe yê got Xwedê jê re gotiye kafir ez jî ji wî re dibêjim kafir. Musade Te ka nas dike kijan kafir e ne kafir e. Musade bike. Tu yek pêxemberî jî înkar bike, yê ku yek pêxemberî înkar bike ew dibe kafir. Yek pêxemberî tenê qebûl neke. Ez Îsa pêxember qebûl nekim, mesela ez bê Îsa ne pêxember e. Ku ez bêjim Îsa ne pêxember e û Rebê alemê gotiye Îsa pêxemberê min e. Ez bê Îsa ne pêxember e ez bûme kafir. Ez bêjim Şueyb ne pêxember e ez bûme kafir. Ez bê Muhammed ne pêxember e ez bûme kafir. Ez bêjim Süleyman Zekeriya ne pêxember e ez bûme kafir. Yê ku yek pêxemberî jî înkar bike, yek pêxemberî tenê jî tu înkar bike tu bûyî kafir. Rabbê alemê wilo. Tamam. Na na raweste raweste raweste. Pêxembera bide gê çokê te niha got te bi xwe dibêjî tu dibê file Yahudî evna te dibê kafir in çima te va însana dikê kafir? Hevdi dikujin, serî hevdi xwe dikin, zulmetiyê li hevdi dikin. Çima Fillah û Yehûdî Muhammed pêxember qebûl dikin? Na. Dibê ku îmanê mezena Amena r-Rasûlu bîma unzile îleyhi min Rabbî wel mu'mînûne kulun amena billahî we melaîketî we kutubî we rasûlî la nuferrîqu beyne ehedin min rasûlih. Em ferq û cudatiyê nakin navbera yek Resûlî de. Ê Fillah Muhammed qebûl nakin. Yehûdî Muhammed qebûl nakin. Ê ku Muhammed pêxember qebûl nekê ew kafir e. Cihê kafiran jî cehenneme ye. Kesî kesî pêxembera îtîraf neke tune her insanek her insanek pêxembera îtîraf dike. Xwedê gotiye ez jî ez ê bêjim. Însanê ku kelîma şehadetê newênê nebê eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammed Resûlullah. Muhammed û pêxemberê beriya Muhammed qebûl nekê. Vê Qurana pîroz û kîtabê beriya Quranê Tewrat û Încîl û Zebûrê qebûl nekê ew kafir e. Kafir jî. Ew jî ehlil kîtab in hewa diyaneta wan başqa ye ne şert e ji te re bên eşhedû en la îlahe îllallah. Em ji ber xwe yekî ku Allah Teala negotibê cehenemî ye em nikarin wî bikine cehenemê de. Lê ê ku Allah Teala di kîtaba xwe de li ser zimanê pêxemberê xwe gotibê cehenemî ye em jî em ê bêjin cehenemî. Yekî ku Xuda û pêxember negotibê kafir e em nabêjin ew kafir e. Lê ku Xudê û pêxember got ev kafir e em jî em ê bê kafir. Tu Muhammed qebûl bikê jî, tu Quranê qebûl bikê jî lê yek ayeteke tenê tu înkar bikê tu bûyî kafir. Tu bê Muhammed pêxemberê min a. Tu bê Quran kîtaba min a. Ez Quranê hemûkî qebûl dikim lê has vê ayetê tenê herfeke tenê herfeke tenê jî tu ji Quranê bavêjê Tu bê ez qebûl nakim tu bûyî kafir. Yê ku herfeke tenê ji Quranê înkar bike, weke ku Quran hemû înkar kiribê. Ê ku yek pêxemberî înkar bike, weke ku hemû pêxember înkar kiribin. Fillah dibê me îman bi Îsa aniye, darawa dikin. Heger îman bi Îsa anîbana, wê îman bi Muhammed jî anîbana. Gava tu Muhammed qebûl nekê, weke ku te Îsa jî qebûl nekiriye. Gava tu Muhammed pêxember qebûl nekê, Tu Mûsa jî pêxember qebûl nakî. Înkarkirina yek pêxemberî weke înkarkirina hemû pêxembera ye. Ew kafir in. Kafir jî cihê wan cehennemê ye û xilas. Rabbê alemê min ayet jê re xwend. Mesela dibê çi? Innellezîne keferû. Muheqeq wanê kafir. Min ehlil kîtabî ji ehlul kîtaba. Û wel-muşrikîn û muşrik fî narî cehennem di agirê cehennemê de ne. Xalidîne fîha heta hetayê wê tê de bê. Ulaîke hum şerrul beriyya ewana pîsê Ser wê erdê ne pîsê mexlûqata ne. Lê innellezîne amenû yê ku îman anîbin we emîlûssalîhatî emelê salih kiribin ulaîke hum xeyrul berrîye ewana qencê ser wê erdê ne. Cezauhum inda rabbihim cezayê wa li cem Rabbê wa çi ya? Vanê ku îman anîbin cennatu edn tecrî min tehtiyel enhar ewan baxçeyê ku hatine amadekirin û di binê wa re çem diherikin. Raziyallahu anhum Xwedê ji wan razî ya. Wa razû anhu ew jî ji Xwedê razî ne. Ha zalike limen xeşiye rabbeh ê ku ji Rabbê xwe bitirsê evana ji wî re ne. Ayna divê ku em kafira nas bikin. Di dinyayê de du sinif însan hene. Musliman hene kafir hene. Xilas. Du, du sinif, du qisim. Musliman hene, kafir hene. Ê ku îmanê bi Allah Teala û bi hemû kîtaba û bi hemû pêxembera îman û baweriyê bênê ew musliman e, ew mu'min e, ew cennetî ye. Yê ku îman û baweriyê bi Allah Teala û bi hemû pêxemberê wî, bi hemû kîtabê wî newênê ew kafir e. Wê herê cehenemê û xilas. Ku li ser wî halî bimrê ew cehenemî ye wê herê cehenemê. Lezgîn, hevalê Lezgîn bila kerem kê. Pêxember xilaseka dawiya pêxembera ye. Yê ku îmanê pê nênê ew kafir e. Qediya çû. Ne hewcê dildirêjkirinê ye. Apo can. Apo can bila kerem kê werê. Avalê Apo can fermo. Çû. Mesûd. Avalê Mesûd bila kerem kê. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kerem kahvalê. Çawa baş Seyda. Sabi xuduş tabi ama baş min hat bin. Seyda jî başim. Destê te maç dikim. Xwedê ji te razî be. Seyda gelo pirsekî me heye min got ji te re bêjim. Kerem kan. Seyda te heqê nivişte de çi dibêjî gelo? Niviştê weke çi ka ji min re veka meseleyê baş. Wele Seyda gelo ez te re waniye bêjim niha li der dorê me miletek nivişta dike heye tu zane. Yê baş û yê ne baş. Niha ez pê zanim got dibê ji niviş ji bo Arapa ye û pirêkê çeke dibe dibe di dîna cî wê heye. Îja lê belê lê Ew ê ku wan sineta dikin o êdî dibê em ê nivişta çêkin nizam çawa bikin dilê hineka pev xweş kin dilê hineka pev reş kin nizam çilo kin çawa kin evane hemû sixtekar in perê xelkê ji xelkê distênin xwe bûlo xwedî dikin xwe dîn dikin milet bila ji wan bawer neke û newne xapandin perê xwe nedine wan. Lê nivişta ku ayetek bê, hedîsek bê ji bo teberrukê, ji bo şîfayê, ji bo nazarê, ji bo çava ayeteke Quranê bê zirar nake çê dibe. Lê va ayetê din va niviştê din ê hemû vir û derew in. Însanê heqîqî alim bê va nivişt û mivişta çê nake. Vanê sixtekar nivişta çê dikin. Seyda ez waniye bibêjim niha yani nivişta van cî digire an na? Na cî nagire. Yani hey tişt tişkî wekîro hey me nika milet xwe jê dipê tu zane. Na milet zaf baweriyê bi watênê lê mo netirsê hema sed niviştî jî were ez natirsim. Hema bila yek sed çêke ez natirsim. Erê ez destê te maç kirim min bibore çawa bibêjim ana mesela divê filan kes fena meleka bû divê ji vî re kesî nivişt bûyê tişkî weniyoyê yê yani tu ji vî re divê çi Vır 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 vır. Vira yani em bawer nekin ne? Na na bawer nekin. Tamam Seyda mêvanek rê dipê heye ez dest te maç dikim Xwedê ji te razî be silav û hurmet dikim. Çavê min ahlen ve sahlen. Selamun aleykum rahmetullah ve berekat. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Erê gelî temaşevana. Azadê Demir. Azad. Bila kerem ki avalê Azad. Avalê Azad. Gelî temaşevana ez ê daxwaziyekê ji bikim. Ev înterneta seyar Ê ku hineka hebin wilo modem dibê modema qotîka seyara dibê taşina bîlir wîfî seyar înternete ya Turk Telekomê arzan e jî ya em dipirsin napirsin em diçine bayî em diçine filana dibê qotî nema dibê cîhaz tune ne. Êdî heger ê hineka hebin ew cîhazê înternetê seyar taşina bîlir wîfî hebê ê ku hebin Ku bidine me mala wan ava Xwedê xêra we qebûl ke. Em dipirsin napirsin bi dest me nakeve, peyde nabe. Ya Turk Telekomê ya wê arzan e. Yê Turkcellê wa zêde biha ne bi dusedî felan dused milyonî zêde 280 filan ne ew ji qeweta me ne em nikarin wê bikirin. Erê. Ha îdî hineke wilo ku cîhazê xwe betal kiribin mesela mala xwe ji gund birbine bajêr û îdî ya wan malê xetê hebe bê em ê vî cîhazê xwe bifiroşin bidine me baş e mala wa ba. Hevalê Azad kerem ke me tu dayî sekinandin li qusirê nemêzêne. Selam aleyküm selam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Li qusirê nemêzêne me xeber da tu bi xêr hatî. Baş î. Baş in cano Samî Xwedê ji te razî bê. Kerem ke pirsê te hebin fermo. Nîn seyda ez ji bo nê se nas dikim ez hatime nata. Li ser çava navê min Mala Abdullah Kurdî ez ji gundê Xelîla me ji Kerboranê me. Ava min Xweda nas kir. Ez ji Kerboranim seyda. Ser çava ku dina Kerboranê? Ez ji Amara ma. Wey ser çava Amarî kundir xwarî. Ser çavê min ehlen ve sehlen. Selam ne şu seyda. Ser çava ehlen ve sehlen. Pirsê te hene? Lawla pirsêm nîn seyda ji bona ku keyfa ma ji yayına te re jî balanmış bûm. Hevalê Metîn serçava were weşana zindî em ê bi hev re civatê bikin hevalê Metîn belê hevalê Azad dena xwe ser çavê min re hatî oxir bê ji te re Xwedê ji te razî bê. Çavne ji seyda qatê ta şeva te min xweş. Selam aleyküm. Ser çava aleyküm selam. Hevalê Metîn yanî xweşik mêvanê min pirsa bikin ez ê bersivê bidim. Lê ez yekî bi text ez ne textor im. Ez mala me. Ez ne textor im. Yekî uzman textor ku 20 sala tib fakultesî xwendiya û 20 sala emeliyat û qistexane û îlaca wa de di nav wa de mezin bûya. Ez çêdibê ez ez nizanim her me qistexanê fîşa xwe bibirim. Ez ê nizanim her me qistexanê fîşa xwe bibirim. Dibê here filan textoriya nizanim ez ji wayê wa de dipirsim. Ez ez nizanim di nava qistexanê de bigerim. Ez hê ji îş û karê qistexanê fêm nakim. Ez rêya qistexana nizanim. Lê ez rabim bi qist bi textorekî re mucadela tibbê, mucadela îlac û tedawiya bikim çêdibê. Ana du textor karin bi hev re mucadelê bikin. Ew jî uzman textor e, ew jî uzman textor e. Branşa wa jî yek e, ew jî daxîliyê uzmanî ye, ew jî daxîliyê uzmanî ye. Karê. Lê yek yê urolojî ye, yek yê nizanim beyin cerahiyê ye. Yek yê dahîliyê ye, yek yê çava ye, yek yê dinana ye. Ya ê dinana ji dinana fêm dike, ji çava fêm nake. Ê çava çava fêm dike, ji guha fêm nake. Yê hina her her yekî sinetî û branşa wî ey ye. Ya ne mala ye, ê ne mala jî bi tên bi mala re mucadela dînî dikin. Ya însanê sewaxcî hene, boyaxcî hene, dîwarcî hene, elektrîkcî hene, tesîsata avê hene. Tê di înşaatekî de her yekî sinetê xwe dike. Kes ji sinetê kesî naştexilê. Di qistexaneyê de ê qulax boğaz burun heye, ê qirike, ê guha ê heye, ê çava heye, ê dinane heye, ê daxiliye heye, ê urolojî heye, ê nurolojî heye. Welhasil her textorekî kes textor eleqa xwe ji branşa ê dî nayêne. Her kesekî branşa xwe de xeber didê. Lê ana tu dimêzênê sewaqcî bê ya meseleka wî sewaqcî ya tê bi mala re tartişma dînî dikê. Meseleka wî boyaxcî ya filana bêvana îslam nexwendiye, dînî nexwendiye, ayet û hedîs nexwendina bi mala kîre mucadela dînî dikê. Ya ez ayetê dixwînim divê ev ayet halo ye. Ya tu çi fêm dikî yan ez fêm dikim. Ev îşê te yan îşê min e. Her kesekî muhim meseleka wî teslîmî wî bike. Got tu çûyî ba textorekî tê bi textor re tu bixwazî îstîfadeyê jê bikê tê pirsa jê ke ew ê cewaba te bidê. Lê tu behzê bi textor re tartişma textoriyê kim textor nikarê bi te re ew kê bikê. Her kesekî meseleka wî. Heke tu dixwazê textoriyê bielmê xweşik jê bipirse û lê guhdarî ke. Dibê ne hal wê ne hal wê ya. Hevalê Metîn a kerem ke were. Metîn. Erê hevalê Metîn. Merhaba ji te re dem baş. Guan bêjin Esselamu aleykum Musliman şiar. Tamam Ser çava ser sera selam aleykum em bêjim wala min dilê te nehêlin. Yani em Müslüman em ê wilo jebra heke tu Müslüman bê tê wilo cewabê bidê û elhamdulillah inşallah tu Müslüman î. Şu hamd hamdulillah Müslümanım valla sıkıntı duya halde tine. Çok şükür. Allahi ve berekatuhu. Ev Tirkî bêjim hê çêtir çêbe Kurdiyam lêde tine. Heya ev Kurdiya ta xweş e. Îdî Tirkiya. Walla Kurdiyam Ê Tirkiya min îdî seqet e tê tu bi Passatê û ez jî bi bi Rotvayê ma. Ê çê nabê? Mala ez jî li ser YouTube û ser Facebookê weşanê zindî dikim. Nizanim belkî vê heval min nas dikin nas nekin nizanim wa şîrove jî dikin. Nêzikê 20 sala ez vî karî dikim. Ji me re dibêne rojnamevan yanî gazetecî. Rojek çê bibe em karin tu bibe mêvanê bernama me jî. Em ser TikTokê aslında çawa bêjim kêfam ji TikTokê re nayê. Ser TikTokê suç ez ê bi Tirkî vê bêjim. TikTok için ben suç duyurusunda da bulundum bu arada. Bugün suç duyurusunda bulundum. TikTok'un Türkiye'de kapatılması için. Yani bu e, tamamen bizim gençlerimizin beynini uçturmak için. Sadece şey değil ha dini konularda değil. Aynı öyle ya. E, Yani ben bir gazeteci olarak Türkiye'de kapatılması için bugün avukatıma talimat verdim. Bizim şirket avukatı var. Suç duyurusunda bulundu. Çünkü e, özellikle bilinçli bir şekilde e, Türkçe söylüyorum. Bizim Kürt gençlerimiz e, Kürtçe yayın açıp e, Kürtçe bilmeyen e, insanları yayına alıp hakaret, küfür, küfür ediyorlar, küfür ediyorlar ve Kürtçe küfür ediyorlar. Bizim kültürümüzü, örf adetimizde olmayan şeyleri e, lanse ediyorlar ve insanlar bizi yanlış tanıyor. Sırf bunun için ben ben yaklaşık 10 tane ekran kaydı aldım. 10 tane ekran kaydı aldım. Onlara fenomen diyorlar. 10 tane ekran kaydı aldım ve o fenomenler hakkında da suç duyurusunda bulundum. Yani avukatlarım suç duyurusunda bulunacak. Ben bugün hani şimdi bazıları diyecek ki madem suç duyurusunda bulunuyorsun sen TikTok'ta ne işin var? Evet çıkar da TikTok'a diye. Arkadaşlar ben araştırmacı gazeteciyim. Hani kendimi ifade etmek için ben araştırmacı gazeteciyim. Hani bu neyin nesidir? İlk önce girdim, kontrol ettim. Gerçekten iğrenç bir uygulama. İğrencin ötesinde bir uygulama. Bu tamamen gelişmemiş ülkelerde ön planda olan bir uygulama ve insanlar dilenci olmuş. Yani insanlar artık hiçbir iş yapmıyor. Yani mesela bugün birisi çıkmış diyor Allah aşkına bana gözlük atın, gözlük atın. Ya kadar da gözlük atın kadar. Ya stete heya, nigete heya. Her şkol kar ke, her şkol kar ki ke. Ve albam şeş hap şeş hap heval bam kar dikin şoğlum. Nan bina. Mako ez ê naberekî wilo naberekê bidimê de mezina te li gorî xwe te tişna xelet te tê de dîtin tişna xelet Evet. Baş te çû li ser wê bîr û baweriya xwe te şikayet te da kirin. Ew tiştê ku te xelet dîtin İslam jî wa xelet dibîne yanî lê belê êdî de bila malakekî heta niha ti malayî ti alimekî İslamê negotiye wele di vir de ev heramî û eleyhê Îslamê de heramiyê Xwedê têne binpêkirin, heqaret li Îslamê tê kirin, ew pîsîtiya zilam û zilama tedî bi hev re kurik û kurik û keçik û keçik bi hev re pîsîtiyê dikin di Îslamê de tiştekî fehş û çepal û pîs e. Û eşkere eşkere di TikTokê de meydan ji wan re maya yek misilmanekî neçûwe ji bo wilo negotiye ez ê şikayetê bikim. Êdî bila pozê me ewiliyê min û ê wa malayê dî bila pozê me bişewtê. Valla mala min ji avukat pirsî go pê go ji bo bilmem ne ücreti yatırıyorlar. Harç març yatırıyor ya dedim ne kadar harç gerekiyorsa dedim bizim hesaptan kes. Avuk min hani avukatê xwe talimat da yani gerek hinek dest bavîjne ser vê. Belê. Yani ser vî karî gerek hinek dest bavîjne serê vicdanê min yani el keç ciwanê me dirênim keçikê me mesela keçikê tazî bin eleqan bi wan re tune bireş xwe tazî bin. Ama ji bo pera xwe tazî bikin tiştekê çepelî ye. Rast e, aferin. Ha zîna kiriye ha wê kiriye ferqa wê tune. Wala zaf pîs Li ber çavên ferqa wê tune. Ferqa wê tune mala wedê ji vê gazinê min ji te hene. Bêje kerem. Çawa ji te tu saf xwe aciz dike. Belê, Zêde xwe aciz dike xwe aciz neke. Yani mesela îro wextê hinek ji te tiştin pirsîn heye mesela gorî hani tiştê hesabê te neyên jî heye bêjin. Sakîn, tu çiqas sakîn be û te re baş e. Mesela îro em ê ser YouTube, Facebookê weşane dikin. Hinek têne çêra dikine min, siqêva dikine min. Ez xwe eslê xwe ji Batmanê me ji siqêva dikine min. Dibê tu terorîst î, tu nizam çi kî. Ez ji wanekê dibê me tamam okey we ser çava ser sera. Ez xwe li ber bayê wan naxim. Tî xwe li ber bayê keskî nexe. Ne Tu rêya rast çi be tu ser. Ez xwe aciz nakim. Ji min re çi gotinê ne xweş bêjin xeber û çêra jî bi min dikin ez bi wana ke xwe aciz nakim. Lê mesela Weke wî camêrê ku niha beriya niha hat, ez a dibê tu nikare ji ber xwe bê filankes cenetî ye yan filankes cehnemî ye yan filankes kafir e yan erê min ji ber xwe negotiye ez ayetê jê re dixwînim dîzê îtîrazê dikê. Ez li ser vê ez xweyî dest am û firsetê jî nadê min ku ez bixwînim. Ana got du mala Du meslektaşê hevdu bin, du uzman, profesor di wê alana xwe de pispor bûn, zana bin, bi hev re mucadele bikin normal a. Ê ya weke textorê dinana herê bi terzîkî re, bi firincîkî re mucadele bike yan firincî û terzî herê bi textorê çava re mucadela tedawiya çava bike. Yanî çênabe Ez ayetê jê re dixwînim, ez dibê heyra ayetê gotiye filan kes kafir e, ez jî ez jê re dibê kafir. Ayetê gotiye filan kes cehenemî ye yan cenetî ye, ez jî li ser navê Xwedê û pêxember dibêjim, min li ser navê xwe negotiye. Dîsa îtîrazê dike, aydî di vir de ez xwe aciz dikim. Naxwe li ser çêrê ku bi min dike bila ji xwe bila çêra bi min bike. Wala mala kêfan pirş der tê me vîdeoyeke te yî çêkiribû bin zehmet te bi te ser rûpela Batman gazetesî Berî zû be salek ser cakê admînê te ji me re nivîsandibû gotibû te çima vîdeo tev nedaye. Rûpelekê me ser Facebookê ya govendê dikir. Xwedê ji te razî temam baş e te zaf hindik te zaf hindik te dabû bila mesaj hatane fêmê û bila te ew govend jî pê ve kiribane temam tişt nedibû. Yan jî te orjînala vîdeoyê te etîketa wê jî te kiribana deqena xelk çûbana orjînala wê jî dîtana baş bû lê dîsa jî ela kulî hal heke te bi niyeta qenciyê çê kiribê înşallah tu pê xudan xêr dibê. Wala me niyeta qenciyê çê kir apê mala yanî em ê çima niyeta xerabiyê çê kin. Baş e mala. Ca vêga em ê em em û te weşanekê li ser Facebookê û YouTubeê bikin ez bernameyên te bi tirkî ne em ê çawa bi kurdî çêkin. Bernameyê xwe bi tirkî çêdikim. Ê min şopînî ji te bi tirkî diaxivin. Xwedê tirkiya min e bê çilo ana kurdiya hinek tirka. Ez heye ez maleyekî din ê ji bînim ha. Ez qabilî te maleyekî din ê ji bînim. Tu mala dê bîme qarşî evdê? Ya bila zimanê me dewlemend bibe, bila zimanê me bê zimanê. Ma hema zimanê here were navê te çi ez baş im. Ma hema zimanê kurdî bila zimanê va kelîma tenê bê. Yaw heq e li ser zimanê kurdî matematîk jî ders werê gotin, li ser zimanê kurdî textorî jî werê gotin, fizîk jî, kimya jî, dînî jî, ev programê civakê siyasî jî. Ma hema zimanê kurdî çawa baş î navê te çi ya û xilas. Yaw em li ser kurdî bila dewlemend bibê, zimanê me yê kurdî dewlemend bibê. Ana di tirkî de weke ku ez teqsiya bi Rodvayê siwar bibim. Anê ez îşê xwe hinekî birêve diçim lê weke bi Rodvayê herim. Îdî tirkiya te, tirkiya va kurmancê me weke li Passatê siwar bibin. Û tirkiya min weke li Rodvayê ev yek kevin. Erê. Belê belê mala. Yani tu em ê vê bêjin, em ê bên Kurdiya ya xerabe ji tirkî çêtir e. Kurdiya ya en xerabe jî ji tirkî çêtir e. Em karin kurdî biaxivin. Ha belê. Înha kurdiya te baş e elhamdulillah. E Seyda wala hinek çawa bêjim hinek pirsêr de hinek wisa kelîme jê dibêjin ez taqilmîş dibim. Evêga çend salê min. Ev çend salê min li Îstanbulê nêzikê 11 salê min li Îstanbulê ez eslê xwe ji Batmanê me. Yani îdî Ev ev 11 salê min li Îstanbulê me û ez karê ez gazetecî dikim û ajansa min heye. Haber ajansa min jî heye. Rojnameyê de tu rojnamevaniyê dikî. Belê yanî va 20 salê min çêbû ez zarokbûna xwe de di vî karî de me ez 14 Rojname Çawa mamoste? Rojname we navê wê çi ya? Qezeta we rojname. Duruş Duruş Haber, Duruş Haber. Wallah nizanim. Duruş Haber li ser li ser application ser telefona jî karin bîne têxne telefona xwe. Ser Apple Store û iPhoneê. Malla te go te qas kir te go modem ez jî bela weşanê dikim. Ev super ya Turkcellê ez jî vê karşanê te bidim. Ez jî vê emel dikim. Yani li mala min internet jî heye. Oxtê ne vê be görüntî ne baş e. Wallah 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 200 waraqe didim mehê. Mecbûrim. Qeweta min ana 50 60 milyon bana ji qeweta min bû. Ez neyekî maaşdarim jî go ez bê welat tişt nabê. Tu maaşê min jî tune ya. Îdî ji min re giran tê. Yeka ava Türk Telekomê dibê 50 60 milyonî ya. Îdî em em muracaet dikin nakin cîhaz peyde nabê. Ya Türk Telekom. Malla malla em ê em ê gazî şopînerê te bikin ê te me temaşe dikin ma tiştê fehş de pera ji wan re dişînin. Ê çima ser TikTokê pera ji te re naşînin? Ya ne ê da naşînin ma çi bikim ez ê bi zorê ji wastînim. Yani ji bo tiştê fehş ji bo tiştê fehş ji bo tiştê tazîbûnê pera dişînin. Wan kêş xwe pera dişînin. Ez zan ez bême bo wan mijî jî tune. Ya Xwedê İnsanekî biaqil be ji bo tazîbûnê. Ayê ne dîn mezetin mêzênê canlı yayinê de jina xwe xweha xwe derdixê û ji bo ku reyntîka wa zêde bê teaqîbçiyê wa zêde bin vîdeoyê wa zêde wene begenigê pere hediye ji wa re werin çi qa karin xwe fehş bikin û xwe fehş bikin. Vaya ji xwe te dîtiye tu dibê min lêkolîn tu dibê min lêkolîn ser kiriya avayê tê dibînê yanî. Belê mamoste. Ha. Hinek heval hinek heval bê me hevalê me tîn zêde ser bernameyê ma hevalno amaca min ez Ne pey populîzê me. Hûn li ser Facebookê min temaşe bikin li Tirkiyê vêga îro yek Cüneyt Özdemir yek dido ez im. Meha dinê 23 milyon însan min temaşe kiriye. Vîdeoyê min tev. Ez her şev bername çêdikim. Yani Ana li ser Facebookê min got di TikTokê de takîpçiyê te şopînerê te çend in? Ne Wallah mamoste xebatkarê min vekir ji min re. Ez nizanim TikTokê min got ka herkes behsa TikTokê dike. Tamam min got ka vîdone me hinek vîdone me di Facebookê de hene di YouTubeê de hene û di vir de vîdone me weke wêya dawetê gote çê kirî heme hineke dî jî bela bike di di sayfê Em ê ser Facebookê em ê ser Facebookê par vekin mamoste. Em ê ser Facebookê de em li Facebookê de jê hatîne. Em li Facebookê de jê hatîne. Di YouTubeê de Facebooka me baş e. Yani em çilo bêjin me YouTube'a me dox reklama vîdeoyê me Ya em em reklama me söz de reklama vîdeoyê te bikim. Li ser YouTubeê jî 92 bin yani not û 2000 abonê me hene. Baş e baş Ser YouTubeê û li ser Facebookê jî 122000 abonê me hene. Ma li weşana me li ser Facebookê hinek vîdeoyê min milyonek, 2 milyon yani mehê 23 milyon toplama vîdeoye. Xelk me temaşe dike. Ca bernameyê min ê min ne mesela bernameyê min siyasî ne. Bernameyê xwe siyasî yani. Navê Facebooka te çi ya? Metin Güneş, Metin Güneş. Aynı fotoğrafê profilê te de aynı fotoğrafı. Yani berî berî di saeta weşana min hebû dîta min weşan ke her şev weşanê dikim. Û em ji bo gelê xwe yanî em nûça pêşkêş dikin. Nûçê çi derketine pêş îro em wan nûça pêşkêş dikin. Belê Seyda. Baş e. Baş e bi naskirina te ez kêfxweş bûm. Ez jî kêfxweş bûm mamoste. Em şekê tê bêne mamoste, min ji te bêne Seyda mamoste ketiye devê min. Çimkî ê siyasetçî de min ji wan bê mamoste. Seyda bi xatirê te li xwe baş birêne xwe zêde aciz neke qurbana serê te xwe aciz neke. Oxtê te xwe aciz ke kêfa xelkê tê. Belê ser çavar ehlen we sehlen. Seyda em nizanim çawa jê dertê ka min ji weşanê babîje bi xatirê te xwe baş birêne. Şev baş. Ser çavar e oxir bê. Erê gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja nexêr ser telefonê nîkah mîkah çênabê. Ma nîkah îşê zaroka ya. Got bê em ê ser telefonê nîkaha mîkaha bikin. Erê na na çênabê ev ne îşê zaroka ya ma leyîstika. Nexêr çênabê. Ev kî ya ev ê got hevalê Sînan gelo kîjan Sînan e? Hevalê Sînan ev tu wî? Ya hevalê Sînan. Na çêna ser telefonê. Ya Xwedê çak. Hayra. Ka Muhammed Emîn 73 bila werê. Ew ê ku dixwazin ku fehşatî bela bibe di nava wan kesê bawermend de ji wa re dinya û axiretê ezabekî bi êş heye. Tamam. Sûretê Nûr ayet 19. Rabbê alemê di wê ê ku fehşatiyê bela dikin di nav bawermendan de. Selam aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi berekat. Kerem ke tu bi xêr hatî ser çavara. Ez dayim çawa baş Baş in canê sabê Xwedê ştazî aman baş bin rehet bin. Xwedê ji te razî be Seyda rehma Allah va. Kerem ka. Seyda soroka min a îtîqadî heba ya. Belê kerem ka pirseke te kerem ka pirsa xwe bike. Ev îtîqadî olarak min ê pirsek kiriba ev te dît em dibêjin yanî Quran dibêje yê biçê cinnetê û yê biçê cehennemê ma heta kengî cinnet cehennem heta bi kengî yanî ma bêhna min ho teng nabe ma heta bi kengî. Heta hetayê ê ku çû cehennemê jî kafir heta hetayê ebedî di cehennemê de ne û misliman jî pê ve ji xwe ji misliman re pê ve kes naçe cennetê. Misliman jî ê ku çû cennetê ebedî heta hetayê cennetê ye. Di cennetê de bêhntengî, adizî nîne. Di cennetê de tiştê nexweş weke dinyayê tiştê nexweş nîne. Di cennetê de mirin nîne. Adizî nîne, kîn û buxd û neyartî tune ye, tuwalet nîne, a ji te re tiştê pîs, gotinê nexweş tune ye. Yanî adizî ne weke dinyayê, adizî madizî tune ye. Cennet jî ebedî ye, cehenem jî ebedî ye û xilas. Yani bu welê hinekî dilê min ho tatmîn bê te niha nava me milet de ev gelek însan hene welê haşa welê welê çî dikine suala dikin got kêmasiyê ji îslamiyetê re bînin hal okê haşa tî qusur İslamiyetê re nîne zaten. Gelek insan welê çî dikin kêmasiya dikine yanî maqsad yanî welê xwe didine deqine kêmasî dikine İslamiyetê de. Bija hinek em toplum olarak jî em tedî teqlîdî îman hene tehqîqî îman heye ya me ne tehqîqî ye. Em hinekî tedî de nava Müslümana de ne ya me teqlîdî ye. Bija min divî bû welê te hinekî dilê min mesela ça işte bijim. Behsa cennet xalidîne fîha û ji bo cennetê jî ji bo cehennemê jî dibê xalidîne fîha heta hetayê ebeden raziyallahu anhum ve razû anhu yanî ayet zehf in. Cennet jî ebedî ye û cehennem jî û hedîsê pêxember jî aleyhissalatu vesselam di wê derheqê de hene. Lê ane malûma hemû ne li ber çavê min in ku ez ji te re bêjim. Lê cennetî ne. Ne ne welê. Tevî cana gelek tişta de mîsal olarak hûn çî dikine hinekî dilê min ho safî dibê. Min got belkî mîsaleka wê ji welê qelbê min ho hinekî çawa ji te re bijim weswesa dilê min ho bavêjê. Welê min ho jê xilas bê. Ana hedîsa pêxember e dibê ku ji ehlê cennetê re were gotin hûn ê bi qasî hêjmara nefesê însana û bi qasî Tilopê baranê û qûma ber behra welhasil hûn ê bi qasî hilqas hêjmara vana hûn ê di cenetê de bimênin lê payre hûn ê derkevin dibê û ji wan re were gotin dibê wê mehzûn bibin wê dilê wan nexweş bê û ji kafirê cehnemê re were gotin hûn ê hilqa sal hûn ê di cehnemê de mênin bi qasî hilqa sala lê hûn ê derkevin dibê dîsa hema dibê bila derketin hebe dibê wê keyfa wan were bê hema bila em derkevin hema bila rojekê xilaseka wê hebe êdî trilyon hezar sal jî bê Wê dîsa keyfa wa werî. Lê belê xilasî nîne. Ha. Belê Seyda. Ev Seyda sualek dî jî ez ji te pirs bikim. Ev niha te dît silamdan ma bijî Ê. Selam aleykum. Erê. Wala hevalê Muhammed Emîn qut bû. Hevalê Muhammed Emîn. Dengê te qut bû. Hevalê Muhammed Emîn. Hevalê Muhammed Emîn qut bû. Ya ka em kê bênin? Eda Xanim. Eda Xanim got xwe şanî me nekê baş e mala te ava. Were weşana zindî lê hema xwe şanî me nekê baş e. Û kerem ka Eda Xanim xwe şanî me neka. Erê. Eda Xanim. Merhaba Şterxane Seyda. Merhaba ser çavar ane wesane. Tam baş e. Baş Xwedê şola zî bi xêr hatî ser çavan. Sağ ol, razı be. Xalê Seyda min tişta sewal bike. Kerem ka. Xalê Seyda ez û yek ji hev hez dikin. Ê? Ez û yek ji hev hez dikin. 10 sal vay em pevrenin. Ji ew zewicandî zarokê wî jî henin. Gelekî wî yanî pîreka wî jî heye. û yanî ez dikim nake ez nikarim terka wî bikim. Kaveyê ça be? Min got ez te sewal bikim. Haram e guneh ev ev sinaet çênabe. Qetiyen kêr nayê. Tu zewiciye tu jî zewiciyan no? Na ez bekar im. Tamam. Tu dibê em bi hev re ne. Yani çilo hûn bi hev re ne? Hûn bi hev re xeber didin. Erê, em bi hev re xeber didin. Tamam. Ê ew ê de bila werê te bi helalî bixwazê. Çima te naxwazê? Îşte dibê tu guneyî ez nikarim dibê. Dibê çi? Dibê tu guneyî ez nikarim. Çilo tu guneyî ez nikarim. Ji min wer dibê. Dibê tu zarokê min hev nake. Ya ager zilamek helal e heta çar jina jî karê ji xwe re bênê. Ager wê xweşik bi bi li gorî îslamê wê edaletê navbera we de kê û wekî got bira rast a. Heşt de dikê bila bi helalî werê ne ta siyê dî jî bila bixwazê çar jinê wî bila hebê. Û wextê ku wê neyênê xeberdan ji xwe heram e guneh hûn bi hev re xeber didin, hûn hevdû bibînin, hûn hevdû mêzênin heram e guneh bi kêr nayê û xila qediya çû. Dibê ku hûn eleqa xwe jê bi qut dikin. Heke xweşik weke misliman a wê werê bixwazê bi helalî hûn ê nîkahê çê bikin xilas. Heke çê nabê tu li mala xwe û li mala xwe. Çê nabê hûn bi hevdû re bi telefona xeber bidin. Çê nabin hûn bi. Xalê Seyda mesela ez peyva te dibirim. Çê nabê. Mesela ev hinek bê qala min bikin nahêle. Ê? Mesela hinek bê min bixwazin nahêle. Yani nahêle ji xwe bi serî jî bibim. Ew nahên, ew zilam nahêlê. Erê. Çê nabê. Na nahêlê kes jî bixwazê û ew jî naxwazê wilo çê nabê. Qetiyen kêr nayê. Ya ev sinaet sinaetekî heram û qediya çû. Lê ez vê jî ji we re bêjim. Lê ez tecrûbe yanî ez sedî sed nizanim ew Xwedê zanê tecrûba. Tu tiştê ku tê dî tecrûba me dîtiya. Ji dinya ji serpêhatiyê xelk tiştê ku êdî me dîtiye û xelk ji me re dibêjin filan bêvan. Piştî deh sala hûn vê heramiyê pev re dikin heramiya ku hûn bi hev re xeber didin hûn hevdû dimêzênin filan bêvan. Ez ya dî heramiya dî înşallah bê çê nebûye. Lê ev heramî piştî deh sala vê heramiyê ez bê ku ha niha ha niha ku hûn bi hev re bizewicin jî hûn nabine sêrî. Dewama wê wê tune bê. Însanê ku heramî kete heyat û jiyana wî de flort yanî salekê du sal bi hev re xeber didin xeber didin û nizam çawa dikin hevdû dibînin ew pay re bizewicin jî dewama wê nîne zû hevdû berdin lewra weka min bêjin ti heramiyê de hemû tişt derbas kirin kêr nayê. Ya baş ti li mala xwe ew li mala xwe ew zilam hake hesa min dike Xwezî bila dengê min çûbane wî. Bila ew zilam dev ji te berdê û tu jî dev jê berde. Eleqa xwe têkiliya xwe jê qut ke. Ji xwe got pîrek rê nedê zilamekî zilamek nikarê li deriyê wê bixê. Got zilamek derî rê nedê pîrekekê pîrekek nikarê pê re xeber bidê. Her du jî pîsîtî ji her du aliya ve ya. Êdî got tu bixwazî xwe jê qut bikê dikarê xwe jê qut bikê. Û qediya çû. Xweşik ji xwe re. Ayna wî jî dizane. Xweşik ji xwe re li mala xwe. Bavî zanin, birî zanin, giş zanin. Xwe rûna. Li mala xwe rûna û li benda nesîbekî xwe ba. Haka xwe Teala çilo dixwazê. Eleqa xwe ji wî îslamî qut bike. Haka yê weke însan a, weke misliman a yê werê te bixwazê wê çê bê. Haka ji xwe ne bawer e dibê ev îş çê nabe êna xwe bila dev ji te berdê. Ew çi yê dî? Ma evî şêla zaroka ye deh sala were xeber bide xeber bide û nizam çawa. Heram e guneh a. Kêr nayê. Min xalê Seydayî jî pê wer dibêjim ama nizanim. Na, got tu bixwazê, got pîrek nexwazê kes nikarê masaja û ştexaliya te dibê pas. Got mo rêya pasê derî li kesî nevekê xelk nikarê vekê. Got tu rê lê nevekê ew nikarê. Sûncê te jî ye û sûncê wî jî ye. Hûn deh hebê weke hev in. Çê nabê dev ji vê îşî berda. Heram ne tiştekî di cih de ye. Fêm bû? Tamam fam kir mala ta ba xerê seyda. Xwedê rahatiyê bidê ser çavan ehlen we sehlen ya. Tabii, serası. Nezane gelê temaşevana. Ava gelekê gol min digerin serpêhatiyê xwe ji min re gotina dibê ev du sal in pênc sal in me bi hev re xeber daye. Êyî dî dibê çi? Ya ya hûn ne jin û mêrê hev in bi saetan hûn bi hev re xeber didin. Got bine jin û mêr êdî bi hev re xeber nadin. Ya hûn ne jin û mêrê hev in bi saetan hûn çi bi hev re diştexilin? Ya weke jin û mêra di telefonê de bi hev re şer dikin, qelebalixê dikin. Subhanallah û ne ti tiştî hebin û şer dikin. Pênc sala xeberdan, gah şer, gah pevçûn, cana ji hev dixeyidin, cana telefonê digirin, cana bi hev re diştexilin û cana lev tên, cana xeyd û êdî pişte dibê wela me dev ji hev qere. Ya keçik dev jê diqere, ya kurik dev jê diqere, ya her du dev ji hev diqere. Ya ev heramî got kete îşekî de. Got heramî kete îşekî de. Çê nabe weke got tilopek jehr bikeve nava legenek hingivî de wê hingivî diherumênê. Xilas hemû bû jehr. Tilopek jehr bikeve nava stilek hingivî de hemî bi xwe re xira dike. Ew hingiviyê got şîfa bû derman bû lê bi wê tilopê bû jehr û ziqûm. Êdî mêzêna win jî wê zewaca ku sunneta Pêxembera eleyhî selatu weselam bi vê flortê, bi va xeberdana, bi va ger û gezmaxa, bi va destdana û hevdîtina nehermênin. Hûn bizewicin jî vanê ku flortê dikin xêrê ji hev nakin. Taliya talî salekê du sala pevre namên hevdu diberdin. Belê. Yanî temaşevanê ma ne bes e. Bi rastî zehf dûvdirêj çêbû. Mêzêna ya di va TikToka de, di va Facebooka de, di va Instagrama de, di va WhatsAppa de yahu wellehî û bileh heya nemaye, fêhîtî nemaye. Ya feh tiştê fehş û çepelê pîs têne belakirin. Heyra wilo nekin. Avana Dibe sebebê ku zina, çîplaxbûn, bêedebî, heya bela bê di nav însana de. Rebê alemê dibe ê ku vî tiştî bela bikin ji wan re ezabekî bi êş heye li dinya û axiretê. Ya Hayra bes a. Ma ne bes a. Ez ez westa ha. Andê bes a. Gelî temaşevan ez ê dîsa bangewaziya xwe ez ê dîsa bikim. Ez ê dubare bikim. Ev înternetê seyar. Heger li cem we, li cem hinek hevalê we hebin, înternet ne seyar in, a Türk Telekomê ya, tarîfa wê jî arzan e, 50-60 milyonî di wan navbera de ya. Got hûn karibin peyde bikin ji min re li cem we hebe ya li cem hevalne we hebe hûn wê cîhazê karibin ji me re peyde bikin Xwedê Teala xêra we qebûl bike baş e mala we ava. Ana înterneta min zaf kêm e heyvê deh gigabayt înternet e deh gigabayt têra me nake îdî got hûn karibin ji me re bişênin bê heqê wê cîhazê ji çi em ê heqê cîhaza we jî em ê bidine we mala we ava Xwedê xêra we qebûl bike em vê daxwaziyeke halo Ji we dikin gelî temaşevana. Erê. Erê. Ew cana çerx çerx û felek heye em wê digerênin hediyek heke ji wir ji me re hat em canî yayîne çê dikin. Got nebê canî yayînê me qut bûn. Ev hevalê Hemdullah. Hevalê Hemdullah dibê heye kaydî got hebê ji me re peyde bike ji me re bişêne. Hevalê Hemdullah. Ya Wi-Fi tune ma em jî ez ê ji ku dê înim Wi-Fi ez behsa wê cîhazê dikim seyar qeflo meflo nayêne malê qeflo tunin êdî vanê seyar ji me re lazim e wilo cîhazeka erê Abalê Hemdullah welatê ji me re bişêne ne vanê Vodafoneê sınırsız heye hevalê Buraq, Lê tarîfa wa biha ya. Ya Turkcellê super maxa, super paxa bê çi ya? Heye lê bi 200 milyonî, 280 milyonî ya biha ya em nikarin. Ya Turk Telekomê 50 60 milyonî ya. Ha ew ji qeweta me tê. Erê em karin wê ne Turk Telekomê em dipirsin dibê cîhaz tune ya. Êdî me got belkî destê şexsa de hebe. Me got belkî destê hineka va temaşevanê me de hebe ji me re bişênin baş e. Hevalê Qereqeya, belê Benû Qureyza, ez ê behsa wa bikim. Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê ku hate Medînê, li Medînê dewleta Îslamê ava kir. Sê qebîleyê Yehûdiya li wê dirê bûn. Benû Qureyza, Qeynûqî û Benû Nedîrî. Nedîrî, Qeynûqî û Qureyze sê qebîleyê Yehûdiya hebûn. Pêxember aleyhissalatu vesselam wesîqa Medîneyê bi wa re da girêdan. Yanî hinek madde di wir de hebûn, wa jî qebûl kirin. Gotin em di vir de em yek millet in. Ji derve de tehdîtek were me bajarê Medîneyê em hemû bi hev re em ê li hember wê em ê şer bikin, em ê bisekinin. Got hineke hatane bela xwe li Yehûdiya jî dabane pêxember û eshabiyê xwe wê ser wan Yehûdiya re hatibane, wê ew Yehûdî parastibana. Lê hinek werin ji derve de bi misilmana re herbeyê kiribane divê got Yehûdî jî bi alîkariya misilmana kiribane xayîntî li misilmana nekiribane. Salek du sala wilo derbas bû salekê qebîlekê jê xayîntî li pêxember kirin. Pêxember aleyhî selatu weselam ew ji Medînê derxistin. Piştî du sala sê sala qebîleke dinê jî wa jî xayîntîke kir. Êdî mesela wa dûvdirêj e niha em nika ez kin dibirim ez dûvdirêj nakim. Pêxember aleyhî selatu weselam ew jî ceza kirin. Ew jî ji Medînê derxistin. Piştra qebîla Sisiya Benû Qureyza ewana jî xayîntî kir. Pêxember aleyhî selatu weselam ê zilamê wa yê ku rahiştine sîlahê ê ku rahiştine sîlahê ewana kuştin. Û zarok û pîrekê wa jî xenîme girtin û ew firotine Yehûdîna derve. Bi vî hawayî hukmê Xwedê Teala, qerara Xwedê Teala bi vî şiklî ku wa bidê cezakirin. Heta ku va sê qebîleyê Yehûdiya xayîntî nekiribûn pêxember eleqa xwe bi wan anî. Lê ku xayîntî kirin heqê xayîn ew e ku ceza bike. Çima her dewletê dinyayê xayînê xwe ceza dike? Ê? Lê dibê xayîn. Her milet, her orgut, her partiyê dinyayê, her orgut. Her partî, her dewlet xayînê di nav xwe de çi dikin? Ceza nakin. Ê Pêxember jî aleyhîsselatu weselam ev sê qebîleyê Yehûdiya xayîntî kirin, Pêxemberê me wa ceza kir. Mana xwe bila wilo behsênê. Erê, qediya çû. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xala Xetîce Serçamarati. Ehlen ve sehlen. Tê çawa çêke hevalê Mihemed can tê çilo înterneta bêsînor ji min re çêke tu çêkê mala te ava. Heke rastî bê baş e mala te ava. Ala înternet ji me re lazim e. Ka ev vî hevalî zû de li hêviya me ye ya Ya li qusurê nemezin bi Xwedê van hevala ev yekî 44 deqe ev yekî 40 deqe ev yekî hevalê Salih ev 40 deqe ye. Hevalê Yaqûb ev 44 deqe ne nêviya me ye. Hevalê Amedî ev 38 deqe ye. Ya bi Xwedê ez nagihim yanî hemûa bênim li qusurê nemezênin heqê xwe helal bikin. Em ê li vê derê êdî bes e em ê bi dawî bikin. Erê mala we te dava Xwedê ji razî. Min di xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.